ji bo gengeşekirina dawîn rewşa devera kêmkirina astê şer li Idlibê û bi taybetî berdewamiya rejimê de binpêkirinên xwe de li heman deverê. Wezîrê Barebaniya Tirkiye û Wezîrê Barebaniya Rûsya peywendiyeka telefonî encam dan. Doh di rêya peywendiyeka telefonî de Xelûsî Akar Wezîrê Barebaniya Tirkiye li gel hevşanê xwe Wezîrê Barebaniya Rûsya Sêrcî Şwîgo dawîn rewşa Idlibê gundewarên wê û binpêkirinên ku ji aliya rejima Esed ve têne encam dan gotûbêj kirin. Xelûsî Akar di kongreyekî rojnamevanî de behsa navaroka peywendiya xwe bi Wezîrê Barebaniya Rûsya re kir û got ku di wê peywendiyê de tekazî li ser standina te de vîran derbarê binpêkirinên rejima Esed li Idlibê ji aliyê her du welatan ve hate kirin û got ku ew peywendî aveker û erênî bû. Wezîrê Barebaniya Tirkiye serber kir û got ku hebûna artêşa Tirkiye li Bakurê Sûriyê bi hêza û di liv û tevgera xwe ya leşkerî de berdewam e. Ew jî li gor wan hevehatinên ku navbera Tirkiye û aliyên peywendîdar de hatine imzekirin û tekazî li ser pabendbûna welatê xwe bi van rêkeftinan kir. Herwiha Akar daxuya kirin ku di dema dawî de çekdarên rejima Esed êrişên xwe li ser devera kêmkirina asta şer gurtir kirine. Ev yek nayê qebûlkirin her êrişek ji aliya rejimê ve werê pêkanîn Tirkiye wê yekser bersiva êrişên rejimê bê tundî bide. Serbarê pabendbûnê bi agirbesta rawestandina şer li Idlibê Xelûsî Akar Wezîrê Barebaniya Tirkiye got ku armanc ji agirbestê ew e. Rawestandina şer bi yekcarî û dubare vegera ewlehiyê û aramiyê ji boî navçeyê. Lewma welatî wî û Rûsya wê tedabîrên tund û nû di vê derbarê de bistînin ji bo rawestandina van binpêkirinên berdewam. Ji alî xwe ve jî rojnameya Komêrsant ya Rûsî behsa metirsiyên egera ji navbirina rêkeftinên ku navbera Rûsya û Tirkiye de hatine imzekirin kir. Ew jî bi sedema pirbûna daxwazan ji her du aliyan ve bê ku tu daxwazek ji wan daxwazan werne bicîkirin û berdewamiya gilî û ga zindên Tirkiye û Rûsya derbarê bicîkirina wan rêkeftinan.